Rêkeftinekê di sala 2019 de piştî yanî ya agirbestê piştî êrişa li ser Girê Spî û Serê Kanî çi dest pê kiribû van gerên hevbeş yanî îtîfaqek bû hev têgihîştinek bû yan jî rêkeftinek bû di navbera Rûsya û Tirkiyê de di sala 2019 de piştî ku Tirkiye êrişî Serê Kanî û Girê Spî kir êdî rêkeftinek navbera Moskow û Enqerê de çêbû li gora wê rêkeftinê jî Êdî gerên hevbeş di navbera hêzên serbazî yên her du welatan de dest pê kirin. Roja hevdê meha danzdan 2019 yekemîn gera hevbeş ya Tirkî Rûsî bû li Kobanê. Kobanê gelek caran ji we re gotî dîsa jî bêjim Kobanê 0 kîlometre li ser sînor e yanî. Heta 24 mijdara meha danzdan 2022 119 gerên hevbeş yên hêzên Rûsî û Tirkî li Kobanê hatibûne kirin. Pêncî kanûnê yanî ev meh pêncî vê mehê meha danzdan 2022 hêzên Tirkiyê hinek gundên Kobanê yên li ser sînor topbaran kiribûn. Gundê Qirran bû, gundê Aşmên bû, gundê Zormixar bû, Çariqlê bû. Ew gundên ku li ser sînor in Tirkiyê careke din topbaran kir. Ev topbarana Tirkiyê ji bo li ser wan gundên Kobanî bû sedema nerazîbûna Rûsya ji ber wê yekê jî Rûsya got ez em hem gerên hevbeş yên dewrên hevbeş bi hev re dikin lê li aliyê din jî tu wan gundan topbaran dikî ji ber ku li Kobanê hêzên Rûsî hene, hêzên Sûriya Demokratîk hene û hêzên hikûmeta Sûriyê jî hene. Ji ber wê yekê êdî Rûsya çi kir? Rûsya got edî ez dawî li wan gerên hevbeş, dewrên hevbeş Li gel Tirkiyê li Kobanê tîne. Êdî em pêwîst nake em wan gerên hevbeş bikin ji ber ku Tirkiye êriş dike. Li gorî hêzên Sûriya Demokratîk HSD û kesên ku ji nêzik ve rewşê dişopînin, Tirkiye qet pabendê rêkeftina sala 2019 ya agirbesta li bakur û bakurê rojhilatê Sûriyê nebûye. Li aliyekî Rûsya Dixwaze li bakur û bakurê rojhilatê Sûrî rewşê aram bike. Yanî şer di navbera HSD û Tirkiyê de dernekeve. Li aliyê din jî li ser asayîkirina, normalkirina pêwendiyên di navbera Enqerê û Şamê de kar dike. Berî du rojan bû ez ne şaş bim. Cigirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov eşkere got, got em niha kar dikin ku hevdîtinek di navbera Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Sûriyê Beşar el Esed de çêbibe û got em hez dikin ew hevdîtin ew civîna di navbera serokên her du welatan de li Mosko çêbibe. Yanî Mosko niha li ser wê yekê kar dike. Yanî li du aliyan li ser meseleyê dixebite. Rûsya dixwaze bi riya rawestandina gerên hevbeş ji Tirkiyê re bibêje ew ne razî ye û dibe ku tedbîrên tundtir jî li dijî topbaran û bombebaranan Tirkiyê li ser wan navçeyan bistîne. Bi kurtî ev bû rewşa gerên hevbeş yan jî dewriyên hevbeş di navbera hêzên Rûsî û hêzên Tirkiyê de li herêma Kobanê. Berdewam dikin şandeke partiyên Sûrî ku bargehên wan li Sûriyê ne, serdana Rûsya kir, bi cigirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov re civiya. Perûn Îbrahîm Emîndara Giştî ya Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê ji Rûdawê re got, ew weke şanda danûstandina niştimanî ya Sûrî çûne Rûsya. Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Mîxaîl Bogdanov di civînê de tekkezî li ser girîngiya diyaloga Sûrî-Tirkî kir ji bo çareserkirina pirsgirêkên ku hene. Şanda Sûrî jî dibêje, daxuyaniyên desthilata Tirkiyê di derbarê nêzikbûna li gel Şamê û karê ku li ser erdê dike li Sûrî hev nagirin. Yanî dibêje tiştê ku Tirkiye dibêje, tiştê ku dike bi tu awahî ne weke hev in. Çekdarên opozisyona Sûrî darên li derdora gundekî Efrînê dibirin. Weke her carî kirine edet. Dîmenekî nû ji Efrînê gihîşte Rûdawê. Di dîmen de diyar dibe ku hejmareke zêde ji daran hatine birîn, hatine qutkirin. Li gorî tora çalakvanên Efrînê, çekdarên bi navê El Emşat û çekdarên El Hemzat dest bi birîna darên li derdora gundê Tirindê yê Efrînê kirine. Her roj ew çekdar daran dibirin û wan daran dibin li bazaran weke êzing difiroşin. Li Rojavayê Kurdistanê Efrîn herêma herî kesk û çiyayî ye. Bi milyonan darên zeytûnan û darên fêkî lê hene û xelkê Efrînê jî debara jiyana xwe bi wan daran dike. Malbateke ji Rojavayê Kurdistanê li Tirkiye. Li ku derê ye? Li taxeke Enqerê ye. Dema ku berpirsê ofîsa me li Enqerê Şewket Herkî bi dereceyan dadikeve jêr û derbasî malê dibe, dibîne bê di çi halekî xerab de ye ew malbat. Eger baraneke zêde bibare, di vê zivistanê de bi taybetî gelek caran li Enqerê li Tirkiyê lehîr radibin, bawer bikin ew mal hemû di bin avê de dimîne. Kesek tune ye zarokan xwedî bike. Dayika malê dibêje ew nikarin şîr jî ji zarokê xwe re bikirin. Xanimê xanima malê şerm dike, min vîdeo temaşe kir. Şerm dike biaxive. Rûyê wê naxwaze rûyê wê were aşkere kirin. Berê xwe dide aliyekî din digirî. Bi ser halê xwe yê xerab de digirî. Derdê xwe ji Şewket Terkî re dibêje. Ne UN alîkariya wan dike. Ne rêkxistineke mafên mirovan heye ku alîkariya wan bike. Bi wî halê xerab ew malbat, ew dayik wan zarokan xwedî dikin. Şewket raporteke ciwan amade kiriye lê temaşe bikin. Di demekê de ku gefên hikûmeta Tirkiyê ji bo operasyon û şerekî nû li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê berdewam in, ev dayika Kurd jî ku her dîsa ji ber şer ji Kobaniyê reviyaye, sebra zarokê xwe bi şîrdankeke vala tîne. Ev jina ku nikare şîr ji zarokên xwe re bikire, dayika pênc zarokan e. Zilamê vê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye kuştin.